Allahu İsa Dene daye yekle bu zavaseri Sılgave Nilüfer Akbal wek qîrîna jinan û şarê gimgimê derdikeve pêş. Her stranê wê da mirov dikare êşa welatên Kurdan hîs bike. Dotmam tu şerine başıma Leneştim anladım ve hezar yaran Bu azadidir o canem kurban Hunermenda Kurd Nilüfer Akbal li Enqerê gava derket pêşberî hezkerên xwe hestê xwe yê hunerî û yê kurdayetiyê têkel derbirîn dikir. هشت سالی بوم گوتم از تو خازم ببم هنرمند یعنی او چاقه دا خیال من بو و پشتی هاتم İstanbul müzik feri müzik yapım Mamuste Naskır Arif Sağ ve Kasret Gültekin Fırat Başkale albüme yekemin Nevruz yek o Nevruzdu bi ligel Hasret Gültekin ve despi müzika kurdik kır ev çağ Turgut Özal başbakan bu got اون دکارن سترانیم کردی ببیشن. حسرا جگوت ورم سه چه سترانا بیشم بلا جزاهی تونی ام بنرن. ام بنرن. Mahsuni şerifim inler ağlarım Hey dost ağlarım Feryat eder geri geri kendim dinlerim Yardan ayrı düştüm hey dost geçmez günlerim konsereki pir xweş de bas bû aliyê strana ve be pir baş bû îlham da me bi xwe jî hes dikim strana bêjim ku min li nihêrê stranê xweş dibêje min hes kir ez wekî wî strana bêjim Babır vayarım Mevlence evlara Sıbbu evara Maç kerestara Nilüfer Akbal taybetiya wî stranê kurmancî, zazakî, oztürkî gelek zimanên din da strana dibêje. Ev car jî me ew stranê wê guhtar kir. Eyüp Demir, Dengê Amerîka, Enqere.